On behalf of Aynur Dilan and Khairabadi family, we extend our Her çendî merasîmên vê binaxkirinê normal diyar in, lê di rastiyê de ew çîrokeke balkêş vedihewîne. Celal Xeyrabadî, Kurdekî Amerîkiyê genc ku di jiyana xwe de mirovekî xwebexş bû, di mirina xwe de jî bi bexşîna organ a ku endamên laşê xwe bandor li xelkê derdora xwe kir. When you're born, you're crying. If Dema tu ji dayik dibî, tu digirî û hemî kesên li dora te dikenin û bi dîtina te kêfxweş dibin. Jiyana xwe bi awayekê bijî da ku dema tu bimirî ken li ser rûyê te be û kesên dora te hemî bigirîn. Celal ev yek di jiyan û mirina xwe de pêk anî. Celalê 49 salî ku pêşmergeyekî berê yê Kurdên Êranê û çalakvanekî devera Washingtonê bû, rastî krîzeke kujera dil tê. Wî derbasî nexweşxaneyê dikin û di bin amûra henasedanê de jiyana xwe ji dest dide. Rêbaza jiyana wî îlhamê dide malbata wî ku bexşîna endamên wî erê bikin. جەلال ڕەفیقێکی زۆر باش و بەڕاستی کە هاتە ئەمریکا من لەگەلی ئاشنا بووم، یعنی بە ئەوەڵ کەڕەت کە جەلالەوەدی یعنی ئەنیشتە دڵەوە، زۆر بنیامێکی دڵگیر بوو، دوای خۆبەخش بوو، ئینسانی بوو، یعنی تۆ یارمەتی خەڵکیەدا لە ژیانە لە ژیانی چوو، بەڕاستی لە ژیان چوونەکەشی یارمەتی خەڵکیدا جەلال. Karmendên nexweşxaneyê û hezkerên Celal wî bi merasîmeke taybet ku jê re tê gotin Honor Walk an ku meşa rûmetê ji odeyeke nexweşxaneyê dibin yeka din a taybet bi bexşîna endaman û rêzê li giyan û jiyan û xelata ku wî di mirina xwe de pêşkêş kir digirin. We honor donors in the United States. Em li Amerîkayê rêzê li bexşkaran digirin bi riya merasîma rawestana karmendan di hola nexweşxaneyê de dema kesek dimire û dibe bexşkarê endaman. Em rêzê li xelata wan, li jiyana wan û li jiyana kesên ku ew ê rizgar bikin digirin. Ann Paschke ya ku rêxistina wê tora yekgirtî ya ji bo hevparkirina organan ku wekû UNOS tê nasîn, bi hevkariya Hikûmeta Federalî rêveberiya sîstema veguhestin û çandina endamên bexşkirî dike, dibêje awayê mirina kesan roleke mezin di kêmbûna hejmara endamên bexşkirî de heye. There is such a shortage. Kêmbûnek heye ji ber ku tenê du ji sedî jê xelkê di nexweşxaneyê de û di bin amûra henasedanê de dimirin. Ev jî pêwîst e ji bo ku kesek bibe bexşkarê endaman. Divê herikîna xwênê berdewam be û oksîjînê bişîne endaman da çalak bimînin û amade bin ji bo neştergeriya veguhastin û çandinê. Neştergeriyeke ku hevjîna Celal Aynur Xêrabadî dibêje biryara wê pir zehmet bû, lê dema ew hizra kesên ku Celal ew rizgarkirinî dike, ew û kurê wê Dîlan di nava giriyê xatirxwestinê de hest bi rehetiyeke derûnî dikin. Jalal left a huge vacuum in our lives, so he, this wound will never Mirina Celal heal. bû şerka mezin ê xiste jiyana me û û ev birîne qet derman nabit. Di destpêkê de min bîrokeya bexşkirina endamên wî red kir, lê piştre min erê kir û ez nuha hest bi rehetiyê dikim ji ber ku ewî jiyana sê kesan rêzgar kir. Rehetiyeke derûnî ya ku rêxistina UNOS hêvî dike kesên bêhtir han bide ku gavên wek yên Celal bavêjin. Ji ber ku bêhtirî 100,000 nexweş li Amerîkayê li hêviya wergirtina endaman in û li gor UNOSê rojê 16 ji wan jiyana xwe ji dest didin û tenê bexşkarên wek Celal Xeyrabadî dikarin bi mirina xwe jiyana wan rizgar bikin. Salih Demîcer, Dengê Amerîka, Wîlayeta Virginia.